Ret gel komeka xwîndkarê diyê di zanîngehê rojeka wekî îro de 12 Gulana sala 1974 ê ke emrê dadgehê wî serdemayê yê di hikûmetekê jinek yekem car dêjû Iraqê de hate sêdaredan. Behramel yekemîna hemî gava eve bûye qedera me yekemîna şehîdbûn bûye. Qedera me yekemîna operasyonê Enfalê û cinosaydkirinê û qirkirinê. Behrame yekemîna kîmyabarankirin bûyne. Eger berê xwe bêye gelê Kurdistanê her canga tu temaşe dikê ke kî ve yekem e ew yekem karesat e, yekem şehîdbûn e, yekem miletek û vî rengî tûşî va hemî nehametiya bî berhindê bû me wekû gelê Kurdistanê pitir her gelekê ser rûyê vê zeviyê aştî û azadî û seqamgîrî û birayetî û dostî û hevaletî û têgehiştin diyalog lazim e. Xwedê jê razî rêberê me yê neteweyî Barzaniyê Nemir sala 1974 taxiftineka xwe da dibêjî Xwedê li ser şahide min ker dil şerî vedibin çunkî şer xirabtirîn rêka çareserkirina kêşan e. Berhindê me pêwîstî diyalog û guftûgo heye. Berhindê pîvajoya aştiyê ku evro rojevê de ye wekû Herêma Kurdistanê, wekû Hikûmeta Herêma Kurdistanê, çi cenabê Serok Barzanî bî, çi cenabê Serokê Herêma Kurdistanê, cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê û hemî layênên siyasî li Herêma Kurdistanê hemî şiyanê xwe em ê gel hindê ku şer deverê de nemîne. Dema şer nema wate aştî, azadî, dadperwerî ya komelayetî û ya aborî dê berqerar bibe. Lê ev çawa peyda dibe? Demê rêzgirtin nemîne, danpêdan yanî îtiraf yê beramber nemîne, dema azadî, azadiya kulturî ya zimanî, heqê neteweyekî li ser axa wî, pêkve jiyan, birayetî, yektir qebûlkirin nemîne, aştî û azadî jî dikeve metirsiyê de. Lê ya li hemûyan girîngtir ew e tenê ev e erkê hikûmeta nîne. Civakê demokrasî de hikûmet ji layê mileta ve têne hilbijartin. Demê milet gel hikûmetekê telbijêrî eger kulturekê demokrasî, kulturê civakekê şaristanî cem wî miletî hebe wê we kesa hilbijêre, ew kes wê desthilatê bigirine dest ew ê ku bawerî demokrasiya tê hebî. Berhindê meztirîn kêşe li Rojhilata Naverast de ew e ku hêşta kulturê me kulturekê demokrasî nîne. Em neşiyayne demokrasiyetê û kulturê demokrasiyetê.